Xweda dibêje ji mafê mirov ku zêdeyî jinekê bîne. Ev yek çi bandorê dilîze li ser civakê û li ser zarokan û diyan zarokan. Fikara min Bêrîvan Îdê ev rapor ji we re hazir kiriye. Gelo çi ye ew sedema ku dihêli zilam jinekê di bîni ser jina xwe? Yê hinek jê ew jinê xwe miamela wan serê hev nare ev yek û hinek jê jî me tu xwendeyê û hinek jê jî malê wî heye ji xwe dixwaze biwesite jina bîne û hinek jê ew pîrekê xwe ner ra ya hev de ne ji xwe re dizewice heya çar heba Xwedê helal kiriye ma Pêxember selatu weselam neh hev nanî. Hin dibêjin ku anîna zêdî jinekê şer'a Xwedê ye. Û yek ji wan ev yixtiyar, Ka em binerin bê çi dibêje. Xwedê gotiye, Xwedê Îsraîl me gotina. Îsraîl mesna we sulata we ruba'a fe in lem ta'dilu fe wahideten. Eger edalet tune be yekê tenê bînî bes. Di duan meynin, siya meynin, çara meynin. Lakin wextê edalet hebî a çara bînî. Xwedê gotiye, Xwedê gotiye birazê me ne ku mam dibêjin. Yek ji van jinê ku zilamê wê yek aniyî ser, ji me re dide xuyanêkirin sedema vê yekê. Walla jin anî ser me û ji kêfa xwe re anî. Ne kêmaniyê me hebû, zarokê me hebû û ez jêhatî bûm û kes wek min tune bû. Û ji kêfa xwe dil ketê û anî ji xwe re. Anî ji xwe re min cihê cihê kir û bir kir xanîkî û ez di xaniyê xwe bûm, mala xwe bûm. Bes walla hewî ne xweş e û zehmet e û em digiriyan şev û ro em digiriyan ez û zarokê xwe. Û tehde bû, gelkî tehde bû ne baş bû. Bandora pirkirina jinan li ser jinê, li ser zarokan û li ser civakê. Di vê yekê de Selah nerîna xwe ji me re dibêje. Yanî zerfekî xas dine bi jiyekî re, meselen ya zarok çênabin, ya zerfekî xas pîrekayî nexweş bi, nexweşîk daîmî tişkî ez dibînim gelkî ne baş e. Lêenû asarê wê nî selbî li ser wî kufletî gişî çêdibe û ser wan zarokê meselen tewg bi zarok û jinik ditîne. Ew zarokana tên demirandin. Divê yanî ev tişta gelkî kêm bi ille zerfekî xas gelekî bi ser yekî de hat ya pîrekayî nexweş bi ya xwedêneke bimire ya tişkî wilo ji heqê wî wê çaxê ke ezlam jinek dij xwe bîne ema bike dijin bi hev dûr û du kuflet û du kufletê zaroka di welatê me îcbarî ev gelek tenafir diravan çê bi meşakilê ailî pir dibin. Nerîna olî li ser vê mijarê û çara wê Şêxe Se'dî ji me re da xuyanê kirin. Te'eddud zewcat re tişkî fêda wê li beşeriyetê heye. Bi zilamek pîrek aniye û pîreka han feqîrê heydê wê istimrar dibe 15 roja ev zilamê han çikina pîrekin jê di eşhurul heml de di'enitê nahêle wekê ku digot ev zilamê han imma vê bi sebir û kêm ê ku sebir dikin. Û imma no têkev fahîşetê û xetayê. Ev însanê han wextê ne sebrî wê wê têkev xeletê û ku bi însanetî, bi edalet, bi mehebbet dinya istimrar bibe çêtir ku wekê ku digot têkevin zina û tiştê ne baş.